Li Tirkiye ji bo pêşîgirtina belavbûna vîrusa korona, ev cara sêyanê jaliyê hikûmeta Tirkiye ve qedexeya derketina derve kolanan tête ragihandin. Ev biryar ji bo sûhiyek bajarên Tirkiye hat ragihandin ku İstanbul ji di nav van bajaran de cih digre. Ji bilî mirovên peywerdar, xebatkarên tenduristiyê, rojnemêvan û xebatkaran tu kes nikare ji malên xwe derbikeve. Lê li İstanbulê bi hezaran mirovên bêmal ên li kolanan dijîn hene. Li gor rapora Partiya Saadetê ya beriya 4 mehan ya bi navê rapora mirovên bêmal, li Tirkiye 100,000 mirovên bêmalên li derve dijîn hene. Dîsa li gor heman raporê li İstanbulê hejmara mirovên bêmalên li derve dijîn di navbera 6 û 8,000 de ye. Gelo di dema qedexeyên derketina derve ya kolanan bandorên çawa li ser van mirovan dike. Yek ji van kesên li kolanan dijî Hasan Karaca ye. Karaca ji hevdeh salan li İstanbulê li kolanan dijî. Karaca dibêje ku di her du qedexeyên pêşîn de pir zehmetî kişandiye. Oranın ilk 3 günü 4 günü bizi çok etkiledi. Di qedeqeya hefteya din her sê rojên pêşîn bandora mezin li ser me kir. Polîsan dema ez dîtim li Qorneyê dida. Ji ber ku erkdarin ji te re dibêm hûn da bibe. Her wiha Karaca ji ber ku hemû mizgeftên li İstanbulê girtîne, nikare pêdiviya pakijî û tuwaletê bihêsanî pêk bîne. İşte bu koronavirüs girdiği zaman camiler de kapanıyor, tuvalet yok. Evlere de rica edemiyorsun. Dema virüsa korona derket hemû mizgeft hatine girtin. Tuvalet tune ne. Tu nikarî herî mala jî. Ji ber vî yekê ez hatim vir. Dema rojê xweş ez li vir dimînim. Xwarina me jî gel tîne. Xwedê em dîtin û qismet ema vekir. Li aliyeke din Karaca gazincan dike û dibêje ku dewlet wan xwedî dernakeve. Şimdi devletimizde ben açıkça konuşmak lazımsa otelleri... Eğer ku pêwîst be ez zelalî biaxivim. Divê devlet me otela cî bikin. Divê hemî tiştan jî şişeredariyê nexwazin. Eğer ku tu devleta ciwakeyî divê ji bo her sê rojan bêmalan bicih bike. Ev yek devletê xiranakê. Niha jî li Tirkiye ji bo betlaneya Remezanê dibe ku li ser hevneh roj biryara qedexeya derketina derve ya kolanan were ragihandin. Karaca li ser vê yekê ji dewletê daxwaza xwedî derketina mirovên bêmal ên li kolanan dijîn dike. Min botanî. Deng Amerîka, İstanbul.